Ji ber hişkesaliya ev sal ew rêja kêm baranbarînê kartêkirinê li gelek sekteran kiriye nexasim projeyên çandinê. Li sinûrê qeza Sêmêlê rêjeka zor a projeyên bixwindankirina terş û kewalî hene. Lê her wekî xwedanên wan projan dibêjin, nehatina baranê bûye eger giya bû kewalê me wekû pêdivî nebît û naçar dibîn alîkê bo bikirîn. Lê buhayê alîkê jî bi rêjeyeka berçav giran bûye. Avirkiya tana cayî bi 900 bû şinî derketî û cotê kayê bi 7000 a. û Xwedê evê dixudanê paziya ma de pazê xwe xirê firoşin dine bixwarin û heta hindekî pê bixudan. Rojane her isbu'ê exbarê tên havê gavê me digore te bi 800 a ye. Her vê lehzê de exbar hat û got çû 950 ya tana cehî. Û ser hindê re neyê paqij e, xir ber e, xir ax e, xir e bo hindê we dikin dawe zingiran bîtin. Nê çerwan nîne yanî mecbûrîn em elefî bideyne û elef çerwan nîne ma çerwan li kî ve ya li vêrê nîne yanî li menteqê çerwan nîne. Ceh nehatiye li vê menteqê yanî genim nehatiye ku em bideyne ez mecbûrî ye em elefî bideyne. Vê gavê goşt gelekî giran e rastî ev e çend e nêzîkî 17 18 sal ez qesab di heyata xwe de bihayê goştî wisa giran nebîne. Meselen berî nûke me gulî dikirî bi 4000 bi çar û rib'eka bi çar û nîva goşt me difirûti bi 8000 bi 9000 bi 10000. Bes vê gavê kîlo gulkî bi 6000 bi 6600 bi 6700 yanî goşt spêdê bo me têtin bi 13000 atî yanî ez mecbûr im 13000 firûşim. Di hember de êk ji birîkarên firotina alîka terş û kewalî dibêjît, Bihayê êk tenê gihiştiye zêdetir ji 900,000 dînaran û egerê serekî jî bo hişkesaliyê zivirand. Navbirî got jî, eger bihayê alîkê her bi vî şêweyî bimînît, renge bihayê kewalî bo cejna qurbanî gelek giran bibît. Bi xwedê bira alîk gelek giran bûyî. Alî Kemal dîv par yanî yê fî sê bûyî. Bi 300,000 bo vê gavê cehê me çûye bi 900,000 a. Gelekî giran bûyî. Dest xwe dibînim ev sale dê hêj giran tê lêhetin. Yê qurbanê heta vê gavê me çi nefirotiye şinî pa mûsimê ji 20 rojekên mayîn. Heta vê gavê em şeş û nîva dibêjîn. Bi reya min dibêjim bo qurbanê pa dê teva me ka dê mezin ser çi bît rêka qesabî ve rêka dî yanî îhtîmale dê gelek ka dê giran tê lêhetin. Yanî îhtîmale 500 ya dî biçe ser kîloyê. Deşta Sêmêlê li rojavayê parêzgeha Duhokê bi cihekê berfirehê çandinê dihête qelemdan û salane ji layê cotyaran ve bi hezaran donemên erdê dihêne şînkirin û mifayekê baş jî jê dihête wergirtin bi taybet ji bo çerwaniya ajelî. Lê her cotyar penayê bo kirîna alîkê jê derveyî welatî dibin. Ji qeza Sêmêlê bo Badînan Hatî Samî.